Piştî 13 14 salan ji şoreşa Sûriyê yan jî ji aloziya Sûriyê li kêlek wê şoreşa 19 Tîrmehê û şoreşa xelkên Rojavayê Kurdistanê. Niha rejîma Be'es pêşengiya Beşar el Esed ket. Rewşa Sûriyê ber bi ku derê ve diçe? Yanî du roj in rejîma tê rûxandine. Du roj in ber bi ku de dere hîn weke dibên riya wê nediyar e. Ema eger weke duh û hîro biçe yanî wê xirab be. Yanî ji ber mudexelek tune ye. Mudexelek tune. Meselen aliyekî de heye Tehrîrê Şam heye, Cebetun Nusra. Gelek alan dest xwe de anîne. Yanî weke dibêjin hate firotan. Yanî wek dibên bazarek bû. Meselen çekdarên ê ku li aliyê Der'a û Swêde yanî ew jî hema hazir tiştê hazir girtine dest. Na şer li walana sikiniye. Cê ku Cebetun Nusra cihê jî sikiniye. Hemû alana me şer dest pê kir. Yanî heger wisa biçe demekî xeterî heye. Ji ber zihniyetê van zihniyet yek e. Belkî nav tê gewrandin, navê cor be cor hebin, lê li kiryarê van tu sedikî eynî ye, eynî kiryar in. Ê bi va bi va kiryara vana ev zihniyeta van dike yek. Yanî tu tiştî ji xwe re nayîne. Hemû tişt ji bo derva ye, berjewendiya derva ye, ne ji bo berjewendiyê gelên Sûriyê.